مالباتên dîlgirtiyan ên li bajarê Qamişloyê bi çalakiyekê daxwaza serbestberdana zarokên xwe kirin. Gelek malbatên şervanên Qesedê û sivîlên ku ji hêla hikûmeta Demkî ya Sûriyayê ve hatine dîlgirtin û hîna nehatine berdan, çalakiyeke protestkirinê li dar xist. Malbatan birakirina wêneyên zarokên xwe û daxwaza serbestberdana wan li çarxareya Osman Sebrî ya Qamişloyê çalakî li dar xist. Di çalakiyê de sloganên em êsîrên xwe dixwazin û bi can bixwîn em terena ey êsîr berz kirin. Di çarçoveya peymana 29 Çileyê de hêzên hikûmeta Demkî ya Sûriyayê 800 dîlgirtî û Qesedê jî 491 dîlgirtî bi hev guhertin. جانمه فدایی اسیرمه جانمه فدایی اسیرمه